Li ser rewşa Efrînê û Cindirsê bi taybetî û rewşa ziyandîtiyên erdhejê û berdewamiya proseya dabeşkirina alîkariyên mirovî ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî vê yekê li gel mêvanê xwe Felemez Osman çalakvan gotûbêj dikin. Bi xêr hatina te dikim birêz Felemez di destpêkê de ger çima re dawîn rewşa Efrînê, Cindirsê û gundên bi ser ve bi taybet piştî dabeşkirina alîkariyan ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li ser ziyandîtiyan tu bide me kerem bike. Berê her tiştekî silav li we û li ekranê we. Serçava. Îro wek Dezgehê Xêrxwazê Barzanî temamî navçeyê Cindrêsê yanî bi rengekî dirust û elhemdulillah û baş karê xwe dike û erzaqên xwe belav dike. Îro çûbû çar gunda, çar gundê Musteaşûra û Dela û Hac Qasma û gundek din yanî li rex wê bû ew jî belav kirin û duh hinek texsîr li gundekî bûbû vêca hiro jî tawîd ji wan re xêrxwaz şandin. Li gundê Cindrêsê derdorî Cindrêsê ana heta niha derdorî 35 40 gund Yanî temamî dezgehê xêrxwaziya Barzanî heta niha derdorê 35 gund temamî erzaq lê belav kiriye. Baş yanî çend gund li derdora Cindêrsê hene? Tu dibêje derdora 35 gund yan jî zêdetir alîkarî li ser wan hatine belavkirin. Zêdetir jî. Li derdorê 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 Cindrêsê yek teqrîben 60 gund heye. 50 60 gund heye. Baş. Tu dibêje nêzî 40 gund derdora Cindêrsê alîkarî bi temamî li ser wan hatiye belavkirin. Yanî beşê herî hindik maye ku temam bibe li ser Cindêrsê gundên bi ser ve alîkarî ji aliyê dezgeha xêrxwazî belav bibe yan jî dabeşkirin bi dawî were. Eger em bên li ser Efrînê û gundên bi ser Efrînê proseya dabeşkirina alîkariyên li ser ziyandîtiyan ew çawa birêve diçe birêz Felemez? Wek em ku dibîsin wek karê ser erdê em dibînin dezgeh kar dike wê temamî Cindrêsê xilas bike û navçeyê Cindrêsê wê xilas bike pişt re prosarê wan vegerin navçeya Efrînê û derdorê Efrînê û nav encimana de ew şeş encimanê ku hene li derdorê Efrînê. Prosarê wan wana ye. Yanî bes dê niha karîsat li Cindrêsê bêtir e fe daxwaza wan ku Cindrêsê temamî xilas bikin. Pişt re wê vegerin Efrînê û derdorê Efrînê. Lazim ji te bizanibim ji xwe Til Efrînê dimîne. Yanî gundên ku bêhtir ziyan pê gihaye bi sedema erdhejê. Çi gundên eger çimar bêj û hejmara wan çend gelo? Gundê ku zirar gelek lê bûye ê ku derdorê Cindrêsê wekiya Kongreyê wekiya Turmîşa bû ev zirar gelek lê çêbûye. Ca ew dezgehê berî her tiştekî xwe gand wê gundina û li cem e li navçeyên din gundin hene ew jî hinek zirarî lê bûne lê ne wek zirariyê ku li Cindrêsê û li gundê Cindrêsê bûye. Eger em bên ser alîkariyên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û cûrên alîkariyên ku dabeş dikin li ser ziyandîtiyan, ji me re bêje bêhtir ew alîkarî çi ne tu ji me re bi nav bike. Tamam. Alîkariyê dezgehê destpêkê de erzaq bûn, şîr bû, çadir bûn, derman bû û îro jî elhamdulillah wê jî hiro jî şeş tile ê werin cem me em ê wan jî tê de bişibin kar bikin. Baş birêz Felemez nizam tu dengê min dibihîzî yan dengê te hat birîn? Buyurun. Belê birêz yanî dixwazim ji te bizanibim yanî bêhtir xelk pêwîstiya wan bi çi heye yanî tenha te ji me re got cûrên alîkariyên ku li ser wan tên belavkirin têne dabeşkirin te diyar kir. Bêhtiriya van ziyandîtiyan pêwîstiya wan bi çi heye? Daxwaza wan çi ye? Pêwîstiya xelkê ku ev ê ku malê ku malê wan ji binî de xirab bûye yanî Cih li cem wan nemaye, pêşiya wan çadira ye. Yan çadir wan ji ba we hebe li ber xaniya Xarûnê ji ber ku dikanibê em dibêjin bi efrînkî serçiya xwe lê bike. Yanî li ber xaniya Xarûnê. Bêtirî xelk dibêjin em çadira dixwazin. Yê yê tevî baştir çadir ne. Ji ber ku em karibin cem xaniyê xwe ê heye xaniyê wî sexte bûye lê ema nehedmî yanî ji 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 esas de xira nebûye lê ema ziyan giştî wê fedbê em ê çadir kêtînin ber xaniyê xwe û em dikarin ber xaniyê xwe rûnin. Bêtirî milet çadira dixwaze. Baş yanî piştî ku Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî bi hewara ziyandîtiyan Efrîn û Cindêrsê ve çû, alîkarî li ser wan ji yekem roja erdhejê ta roja îro belav dike, berdewam e di vê proseya dabeşkirinê de. Rewşa wan bi giştî çawa ye heta çi radeyekê razî ne, çi dibêjin? Wela bi rastî, bi rastî dixwaze em tiştekî wisa bi zelalî bêjin. Belê. Milet gelkî kêfxweş e. Milet gelkî kêfxweş e li navçeyê de, li gunda de ji ber ku dezgeh hîro hatiye alîkarî wan dike, ew kêfxweş in ku rûyê wan dîne. Ew kêfxweş in ku ev cilkê di wan li bajarê xwe dîne. Yanî milet hemî ne derdî wî xwarin û vexwarin e. Yê ku dibînê ev kesê ku dezgehê digihînê cem wan, serê wan sax dike, li wan dipirsê, li halê wan dipirsê, ev tiştekî gelkî bihayê li cem wan. Ev milet wisa difikirê. Milet dibêje em ne bi hacetî xwarin vexwin, em bi hacetî ku em we bibînin. Baş. Pirsiyarek din birêz Felemez. Ji xêrî dezgeha xêrxwazî ya Barzanî ji xwe yekem dezgeh bû berê xwe da Efrîna Rojavayê Kurdistanê wekû min got heta niha jî ji xwe di pêşkêşkirina alîkariyan de berdewam e. Ji bilî dezgeha xêrxwazî çi rêxistinên din niha li Efrînê hene û alîkariya ziyandîtiyan dikin gelo? Dezgeh yê xêrxwaza Barzanî tiştekî normal yani li cem wan heye tiştekî cudayî dezgehên din. Yani dezgeh gelek li vê hene mehellî ne yan ji te re bêjim cemiyat in bes vê dezgehê Barzanî tiştekî wan baş heye dikevin kundan gundî yani nabêjin ev gunda ev ê bibe û ev ê nebe. Dikevin gundekî heger 500 mal bê wê 500 mal xwestê xwe bibe wê 500 mal jî yanî kesek mehrûm nabe. Ev xelas eva laci e, eva kurd e, eva kî ye çê nabe ewa nebe. Tu dibînî mesela menazematin din tên dikevin gunda dibêjin em fîetek mueyen didin wan. Yanî mesela gundek 500 mal bê dibêje em ê pêdin pîrakan yan em ê pêdin ê ku zilamê wan tune ne. Hêja bes dezgehê Barzanî dikeve kujan gundî çênabê her malekî wê hesretê wî pê dê. Baş. Ev tişta jî cara yekê li Efrînê dibe. Belê. Baş yanî ew rêxistinên ku niha te behsa wan kir alîkariyan belav dikin. Alîkariyên wan çi ne gelo? Alîkariyên wan yanî hemî tiştên wek tûrka tûrikin tişt wek xwarin in, bilxur in, wek tiştên wisa her Hesretek yanî derdûrî 10 kîloan tişt in yanî belav dikin. Î heye nan belav dike, î heye hinek tînin çadiran bes ne bi wê rengî mezin. Î heye mesela tînê zeyt belav dike bes ne bi wê rengî mezin. Baş birêz ez ê bêm li ser birîndaran ew kesên ku birîndar bûne bi sedema erdhejê gelo rewşa wan çawa ye? Belê. Wek dezgehê Xêrxwazê Barzanî tîmê wan wê em vê bibêjin temrîd doktorên wan diçin gunda karê xwe berdewam in. Yanê diçûn karê xwe dikin derman û doktor wek kesî derman dikin wê ku tiştek vêr heye nexweşî cem de heye yek birîndarek heye di wê gundî de dezgehê karekî wisa jî dikin li gunda jî li hemiya digerin derdorê Cindrêsê û li Cindrêsê. Yanî tîma tenduristiyan jî ya pizîşkiya xêrxwazî jî heye em bêjin birîndaran çareser dikin ji bilî dabeşkirina alîkariyê. Belê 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 tîmê tenduristiyê jî heye û ew yewmiyen karê xwe dikin. Yewmiyen karê xwe dikin. Diçin rojê çar gunda pênc gunda karê xwe dikin. Ê ku nexweş e, ê ku dermanê xwe tune ye, ê ku kalemêr e, ê ku birîndar e û li malê xwe ye niha ew hemû li ser wan digerin. Belê. Zor spas ji bo yê çalakvan Felemez Osman ji Efrînê tu li gel me bû zor spas li ser zanyariyên ku te da me.